Merivek hebû navê wî Lazar, ew nexweş ket. Ew ji Beytanyayê bû, ji wî gundê Meryemê û xwişka wê Mertayê. Ew ev Meryem bû ya ku rûna bînxweş li Xwedan dabû û bi porê xwe nigê wî paqij kiribû. Ev Lazarê birê wê bû nexweş. Awa her du xwişka Yêşû re cab şandin û gotin. Xudan wa ewî ku tu jî hez dikî nexweş e. Yêşûa gava ev yek bihîst got, Ev ne nexweşiya mirinê ye, lê bona rûmeta Xwedê ye, wekî bi wê yekê rûmeta Kurê Xwedê bilind be. Yêşûa Merta xwişka wê û Lazarê birê wan hez dikirin. Lê gava wî bihîst ku Lazar nexweş e, ev du rojê din jî li wî ciyî derengî bû. Peyra wî şagirtên xwe re got, Werin em dîsa herine Cûstanê. Şagirta ji re gotin, Dersdar, çendek pêş de Cihûya dikirin ku te bidine ber kevira, tu dîsa diçî bi derê. Yêşû li va wegerand û got, Ne roj 12 saet e? Heger yek roj bigere ev nalkume, çimkî ronaya wê dinyayê dimîne. Lê heger yek şevê bigere ev dilkom e, çimkî tevî wî ronayî tune. Pey wê xeberdanê re ewî wan re got, Pismamê me Lazar xev re çûye, lê ez ê herim ku wî hişyar kim. Şagirta jê re gotin, Xudan heger ev razaye wê rabe ser xwe. Yêşûa derheqa mirina wî de digot, lê wan tirê ku ev bona razana wî dibêje. Hingê Yêşûa aşkere wan re got, Lazar mir. Û ez şa me ku ne li vir a bûm, çimkî ewa yeka wê bona kara baweriya we be, lê dîsa werin em herine cem wî. Gava Yêşû çû wî dît ku êdî ev çar roj Lazar bû defin kiribûn. Beytanya nêzîkî Urşelîmê bû, weke 3 kîlometra ji dûr bû. Gelek cihû hatibûne serxweşiya Merta û Meryemê bona mirina birê wan. Gava Mertayê bihîst ku Yêşû tê, ev pêşiya wî de çû, lê Meryem mal de ma. Mertayê gote Yêşû re. Xudan, heger tu vir bûyî, birê min nedimir. Yêşû gote wê, Birê te yê ji mirinê rabe. Mertayê li wegerand. Ez zanim roja axiretê, roja rabûnê ew ê rabe. Yêşû gote wê, Ez im rabûn û jiyîn. Ew ê ku baweriya xwe min bîne, heger bimire jî wê bijî. Û ew ê ku dijî û baweriya xwe min tîne, ew qet namire. Tu wê yekê bawer dikî? Belê Xudan, ez bawer dikim ku tu Mesîh Kurê Xwedê yî. Ya ku wê bihata dinyayê. Pey wê gotê re çû gazî xwişka xwe Meryemê kir û dizî ve gotê. Dersdar hatiye û gazî te dike. Gava ku wê bihîst zû rabû çû. Yêsû hê neketibû gund lê li wî cî mabû kî derê Merta rastî wî hatibû. Cihûyê di komalê de tevî wê bûn û li ber dilê wê de dihatin gava dîtin ku Meryem zû rabû derkete derve dane pey wê çûn. Wan tirê ku ev diçe ser tirbê bigirî. Gava Meryem gihîşte wî cî ku Yêsû lê bû. Ev dît xwe wî te ber niga û gotê. Xudan, heger tu li wê derê biyay birê min nedimir. Gava ku Yêsû çav giriyê wê û giriyê cûyê di ku pê re hatibûn ket, kesera kûr hate û dilê wî êşiya. Û ji wan pirsî, We ev li ku defin kiriye? Wî re gotin. Xuda warê û bibîne. Yêşûa giriya. Hingî cûwiya got, Dîna xwe bidinê çi xwe ji hez dikir. Ji van hineka jî digot, Evî ku çavê yê kor vekirin, nikaribûsa bikira ku ev meriva jî nemira. Li ser wê yekê Yêşûa dîsa ku kese şand û çû ser tirbê. Ev tirb şikeftek bû û gewrek ber devê bû. Yêşûa got, Wî kevirî wê dakin. Xwişka yê mirî Mertayê wî re got. Xudan, êdî niha bîn ketiye, îro çarê wê ye, miriye. Yêşûa gote wê, Min te re negot heger tu bawer bikî dê rûmeta Xwedê bibînî? Hingê kevir wê de kirin. Yêşûa serê xwe bilind kir û got, Bavo! Ez zaf razî me ku te dengê min bihîst. Ez zanim ku tu her gav dengê min dibî. Lê min bona xatirê wê cimeta. Sekinî got, Wekî bawer bikin ku te ez şandime. Pey wê gotinê re bi dengekî bilind kire gozî, Lazar derkeve! Yê mirî jî dest û piyê wî bi kitan kefer kirî. Û ser çavê wî bi destmalekê nixamdî. Derkete derve. Yêşû wan re got, Wî vekin û bihêlin bira here. Hingê gelek cûyît ku hatibûne cem Meryemê ev kirina Yêşûa ku dîtin, baweriya xwe wî anîn. Lê ji wan hineka jî çûne cem Fêrsiya û ev kirina Yêşûa wan re gotin. Û hingê Fêrsî û serekê dikayîna civîna giregira gihandine hev û gotin. Em çi bikin? Ev meriva gelek nîşan dike û eger em ev wiha bihêlin hemû wê baweriya xwe wî bînin.